Festivala Zanistî ya Dünyayê ku di sala 2008 de li New Yorkê jî hêla Veqfa Zanistî ya Dünyayê ve hatibû destpêkirin. Îsal jî li Parka Washington Square New Yorkê hate lidarxistin. Veqfa Zanistî ya Dünyayê ne tenê li New Yorkê, li belê li tevahiya Dünyayê bi rêya çalakiyên cihê nêzî 2 milyon û 900 hezar mirovên zanistî gihandin hev. Festival ji bo wan kesên ku heta mirinê hînbûnê ji xwe re kirine avaya jiyanê û bi taybetî jî ji bo ku zarok ji zanistî hez bikin tê lidarxistin. Spela Konstel ku di organizasyonê de bi dilxwazî kar dike wiha got. Em îro çalakiya dawîniya Festivala Zanistî ya Dünyayê li New Yorkê pêktînin. Armanca vê çalakiya ku em bi kêfxweşî bi rêx dixin, nîşandana xweşiya zanistî û bi hevgihandina mirovên gehîştî û zarok û zanistê ye. Eger hûn bixwazin dikarin bibin astronotêk an mirovekî ku li ser avê dimeşe, an jî mirovekî ku bi keştiya fezayê de di nav valahiya fezayê de rêwîtiyê dike. Her wisa eger hûn bixwazin dikarin ji nêz ve li ser Jupiterê an jî rojê lêkolîn bikin. Mamosteyê zanistî Joel Jekyll ku di çalakiyê de bi dilxwazî ji zarokan re qada zanîsta fezayê dike wiha xeber da. The World Science Festival, a big Em festivala zanistê ya Dinyayê ji bo wan kesên ku dixwazin zanistê hîn bibin û bidin hînkirin li dar dixin. Ez jî mamosteyekî zanistê me û îro di festivalê de di wê beşê de ku behsa zanista fezayê dike bi awayekî xwebexş dersan didim. Ew cilûbergên ku min li xwe kirîn cilûbergên fezayê ne yê wî akterî yê ku di fîlma The Martianê de diçe Marsê. Li vir ji bo zarokan gelek çalakî tên li darxistin û ez jî weke mamoste dibêjim ku eger hûn dixwazin zarokekî bi zanistê re alaqedar bikin, zanistî hîn bi piçûkiyatiyê bi wî zarokî re bidin naskirin. Dilxwazeke din di festivalê de Crystal Jean Sowell jî wiha xeber da. So World Science Fair happens annually. Ev cara seyemîne ku bi dilxwazî tevlî Festivala Zanistî Dünyayê dibim. Diya gelek ji festivalên bajêr hez dike û ji bo ku diya min demekî xweş derbas bike û her wisa bibîne ka ez li vir çi dikim, min ew anî vir. Di festivalê de çalakiyên cuda tên lidarxistin. Derheqê pîşeya mirovên zanistî de zanyarî tên dayîn. Gelek tiştên wekî tuwaletekî di fezayê de anko keştiya fezayê tên nîşandan. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.